baqî, tu ji bo Xwedê kerem ke yek cur'eê mey di camê cem ke. Da cam bi meyê cîhannuma bit, her çi me îrade ye xuya bit. Da keşif bibin li ber me ehwal, Kanên dibitin Muyesser Îqbal. Îdbara me wê giha kemalê, aya bûye qabilê zewalê. Ya her wehedê li îstîwa bit, heta weko dewrê munteha bit. Qet mumkin e ev? Ji çerxê lewleb. Tali' bibitin ji bo me kewkeb. Bextê me ji bo me ra bibit yar, carek bibitin ji xabê hişyar. Rabit ji me jî cîhan penahek. Peyda bibitin me padîşahek. Şîrê hunera me bête danîn, qedrê qelema me bête zanîn. Derdê me bibînitin îlacê, ilmê me bibînitin rewacê. Ger dê hebûwa me serfirazek, sahib keremek suxennewazek, neqdê me dibû bi sîkke meskûk, nedima wehe bê rewac û meşkûk. Her çendî ku xalis û temîz in, neqdeynê bi sîkkeê ezîz in. Ger dê hebûwa me padîşahek, layiq bidiya Xwedê kulahek. Teyîn bibûwa ji bo wî textek, zahir vedibû ji bo me bextek. Hasil bibûwa ji bo wî tacek, elbette dibû me jî rewacek. Xemxwarî dikir li me yetîman, tînane derê ji dest li îman. Xalib nedibû li ser me ev rûm, nedibûne xirabeê di dest bûm. Mehkûmun eleyh û sealîk, mexlûb û mutî'ê tirk û tacîk. Emma ji ezel Xwedê wisa kir, ev rom û ecem li ser me rakir. Tebîyetê wan eger çi ar e, ew arî li xelqê namîdar e. Namûs e li hakim û mîran, tawan çi ye şair û feqîran? Herçî bire şîrî destê hîmmet, zebt kir ji xwe ra bi mêrî dewlet. Lewra ku cîhan wekî erûs e, wê hukum di destê şîrê rûs e. Lê eqd û sîdaq û mehr û kabîn, Lutuf, kerem in, eta û bexşîn. Pirsî ji dinê min ev bi hîkmet, Mehra te çi, gote min ku hîmmet. Hasil ku dinê bi şîr û îhsan, Tesxîrî dibit ji bo yî însan. Ez mame di hîkmeta Xwedê da, kurmanc di dewleta dinê da. Aya bi çi wecihî mane mehrûm, bîl cumle ji bo çi bûne mehkûm? Wan girt bi şîrî şehrê şohret. Tesxîrî kirin bîladê hîmmet. Her mîrekî wan bi bezlê Hatem, her mêrekî wan bi rezmê Rustem. Bifikir ji ereb heta ve gurcan, Kurmancî ye bûye şubhê burcan. Ev rom û ecem bi wan hesar in, Kurmancî hemî li çarkenar in. Her du terefan qebîlê kurmanc bo tîrê qeda kirîne amanc. Goya ko li serheddan kilîd in, her taîfe seddek in, sedîd in. Ev qulzumê Rom û behrê Tacîk, gava ko dikin xurûc û tehrîk, kurmanc dibin bi xwîn mulettex, wan jêk vedikin mîsalê berzex. Ciwamêrî û hîmmet û sexawet. Mêrînî û xîret û celadet. Ew xetme ji bo qebîlê Ekrad wan dane bi şîrê hîmmetê dad. Hindî ji şecaetê xeyûr in ew çend ji minnetê nefûr in. Ev xîret û ev ulûwê hîmmet bû mani'ê hemlê barê mînnet. Lew pêkve hemîşe bê tifaq in. Daîm bi temerrûd û şîqaq in. Ger dê hebûwa me îttîfaqek, vêk ra bikira me înqiyadek, Rom û Ereb û Ecem bi temamî hemiyan ji me ra dikir xulamî. Tekmîlî dikir me dîn û dewlet, tehsîlî dikir me ilm û hîkmet. Kurmanc ne pir di bêkemal in, emma di yetîm û bêmecal in. Fîlcumle ne cahil û nezan in, belkî di sefîl û bêxwedan in. Ger dê hebûwa me jî xwedanek, Alî keremek letîfedanek, ilm û huner û kemal û îz'an, Şe'r û xezel û kîtab û dîwan, Ev cins biba li ba wî me'mûl, Ev neqd biba li nik wî meqbûl. Min dê elema kelamê mewzûn, Alî bikira li banê gerdûn, Bînave ruha melê Cizîrî, Pê hey bikira Eliyê Herîrî. Keyfek we bida feqiyê teyran, Heta bi ebed bimayî heyran. Çi bikim ku qewî kesade bazar, Nînin ji qumaşî ra xerîdar. Saqî tu birêje camê mîna, Ava ku dikit demîrê bîna.